Derda çi ez dil jar kirim Oy felek Êdî neka Ez bijimêrim Bu gelek Barê xêzanê jî li me nebe. Sewda ji pîsara çi ez bûm henek, bûm henek. Ez ket bejna te piştî tu çûy jiyana min tarî bû Min nezanî bo te viyana min yarî bû Min ava kir di dilê xwe de qesrek bo te Tu jî çû gelekê dî here nefret bo te. Dem baş gelê hevalan ez bêkes im ji koma bêdeng. Em grûpekîn pêk têne ji çend neferek a. Gelek pisyarê tên ku em çawa şû dikeyn, em çend neferîn, em kîne. Babetê me çin em ser çi stranê dibêjin ez hez dikem ser van babeta biçek we bax biçek we rûntir kem. Grûpê me pêk tê çend neferek a. Ez im Kakozan e, Solî ye, Sîpan e, Kudûs e, Berze ye. Em ser hinde babetê an. Ev teqrîben ku em hatine fenî de ev çend saleke bi zabit neşêm bêjim. 3-4 saleke em ê şû dikin. û meqsedê me bi gotina strana derbirîna hestê me tev em bû merhela ewilî. Em hestê xwe derbirîn ku me çi divê dibêjin û wan tişta bêjin ew ê xelk hestken gulê bin. An meselen xelk belkî hestken bêjin hindek ji wan neşên bêjin em dê pêş wan ve bêjin. Heke em gelek nebîn xwe namirîn dê bi xwe neke xem Min zanî ku dilê te ne ji goşt û xîne bere dema te gote min bê kes def min nemîne here Hinde tişt di dilê min de mayne dawa jî bêjim guhê xwe bide dawa jî bêjim Paşî dê çim bîne bîra xwe min û te çawa yê ku dû niyasî Hêzir ketê zanî boçî me yê ku dû biyasî Me zanî heye viyane ku me hest pê kir Tu çûyî gel wî xiyanet tişte dest pê kir û tu jî ew kes gel yara min nûke dijî bizane piştî te êk dihê tu û taban vê dîmoyîkê ez astê rapa badîn gelekî bilind dibînim xas rapa badîn di nav rapa kurdî de ez dibînim ku cehêl hero pitir berev vî stylê tên goyê xwe didenê û ev dibîte eger hindê ku em pitir şol keyn şola me tesîre ser xwe bikeyn şola cantir bikeyn ku xelk pitir heş me biken û xelkekê ji xwe razî keyn û her wekî bînin vê dîmoyekî gelek grûpê rapê derdikevin gelek raperê nî derdikevin herek bo staylekî nî dibêjît herek tiştekî nî dibêjît û ev dibîte egerê pêşkeftina rapa badî. Te got ez bê te dibê kes mînem te nedgot dê kîşîna tîne. Mirov hate nav hunerî de çi hunerê bî divêt mirov hindek tiştê din nîbket ku ew cihê mirov lê lê nehat bite kirin. No kef kare li vêrê nehatiye kirin. Kes yanî ne klîb ne tiştek neçêkiriye li vêrê ku Meselan xwe berze kiribît belkî bijim li Emrîka, li Îran, li gel erda, li Ewropa hatiye kirin ev tişte bes pa nav mujtemeyê me li vêrê li Kurdistanê bijim nehatiye kirin. Ez qutabî me li Peymangeha Hunerên Ciwan û rojnameyên min diborin bara pitir xwendine û temrînin û û derketine hevalin. Bav û birayên wê tenê ji ber hestên wê. Bêdeng bêkes hozan. Be baran li min bare. Were ez mam bêçare. Birîndar û bêhal im ez. Çend giran ev bare. Li hemî jiyanê bo te mabû bes jan û derd. Viyanek çêbû mastir ji esmana erd. Dilê te bo hejê kire navî bêhoş xwe lê da evîna wî dilê te da ma û her boş bû tê da. Yaş te ve tu di jiyanê de serkeftî êdî bes hê. Dilê xêzana xwe derkeftî êdî dêk û bab xwişk û bira dost bûne dujmin. Hemî rêkê te girtin omêdê te hatine kuştin. Her du firîşte rabûn û firîn li ser milê wê. Hêdî hêdî berze bû dengê lêdan û dilê wê. Rexne dê her hebî bes ez ji rexneyê aciz nabim. Ne avager û ne yê ne avager. Ez her du aciz nabim. Çunku rexneyê de avager bin eger hindê ez bi ser kevim. Xeletiyê xwe bizanim û pitir li xwe bigehem, şûla xwe cantir kem û rexneyê ne avager yê an ku baştir bijim ne cihê xwe de. Ew jî her dibin eger hindê ku ez muhawele bikem şûlê xwe cantir bikem, tiştekî baştir pêşkeş kem. Şeirê min cantir bin, melodiyê cantir bidanim. Îxtiyarê min ji nav erincora cantir bît, muzîk cantir bît. Û her bi kakûzan jî te gerin dê em cantir şûl kin grûbê me cantir pêk bêt û em pitir pêk ve bîn û şûla me bi quwettir bît. Rava were bibîne çawa bêhal im vêrê were min bibe gel xwe gel min bike vê xêrê min bibe nexweşim bêhal im dilteng im ez heke gulêk bî bersiv de pîçek bilez min nedîtibû nev hemî xedr û direw min nedizanî heta ku hebûn ew nûke ruh im û keyf xweş im azad digerim werin timam kin keyfa min dê hîn jî werin werin bibînin vêrê çawa nexweş e şeva tore li cihê min bilerzin da bizanin çenda sal e vêrê.